Yanî demek dirêj min dest bi karê hunerê kiriye. Yanî ez gelekî biçûk bûm gava ku min dest pê kir. Teqrîba emrê min sê bû, çar bû, sê salî, çar salî bû. Min dest pê kir wê çax jî ji xwe bi pêşgiriya bavê xwe hingî bavê min pêşgirî da min. Wê çaxê te dî de mirina şehîd Şehîd Rustem Cûdî me klîpek çêkir ez ez jî dora xwe tê dilîzim. Ji xwe yanî destpêka ku min dest bi karê hunerê kir yanî wê çax min nizanîbû tişkî hew û min distira û min yanî min nizanîbû huner çi ye, min nizanîbû muzîk çi ye. Me yanî ez gelekî biçûk bûm ê gava ku ez mezin bûm jî ji xwe di nava xebatê çandê jî de ez bi pêş ketim. Armanca min ji vî tiştî jî yanî ez riya bavê xwe bişopînim. Ji xwe yanî ne ew ba ez nedigiham vê astê. Bi pêşgiriya wî ez yanî asta min xurt bû û yanî nû armanca min jê yî ku ez bibim hunermendek mezin ji yanî gelê Kurd re. Û ez riya bavê xwe bişopînim. Rastî yanî zehmetî hebûn ji aliyê meselen gotin gotinê strana ji ber ku ez biçûk bûm min xweşik yanî lefza min dernediket zehmetî ana jî ez dikişînim bes ne wek ê berê yanî ana jî ez hinkî li pêş ketime ew zehmetiyê ku tu bêjî jî nemayê bes berê min yanî gelek zehmetî dikişand heta ku min xwe digihan strankê ya min lefza strankê derdixist. Bes ana ez dibêjim yanî ti zehmetî ew ê ku mezin nema. Ji xwe ez li amûra tembûrê jî dixim û ez li defê jî dixim gava ku ez disirêm. Ji xwe bavê min jî hînî me elimand amûra tembûrê û ji xwe ku min got jî yanî ez ke rêveberiya koma a xweser a Şehîd Delîla ez cê xwe di wê jî digirim. Koma xweser ew jî em teqrîba heft kesî ne. Em yanî tişta heye ku çêdibe girêdayî xweser bê meselen ne inu xweser tenê bijî em tevlî dibênê. Ji xwe em tevlî şahiya Newrozê bûn, em heştê Adarê em tevlî bûn, çarê Nîsanê em tevlî bûn. Em yanî çi şahiyê ku çêdibe û çi yanî ku bê xwestin jî em tim yanî amade ne ji vî tiştî re. Ji xwe gongo yanî ez biçûkaniya xwe de yanî ez distrêm ne tenê ez jî yanî yanî birayê min jî û xwişka min jî ew jî me distra birayê min Alan û xwişka min Zeynep ew ê jî distra. Û birayê min Enwer jî ana mamoste ye bes ew jî li lêdana tembûrê yanî ew jî li tembûrê dixe û ji xwe yanî em giş bi xêra yanî bavê min bi xêra wî bûn yanî gi me lê dinerî gi kar û xebatê xwe ji dil dikir û ev tiştê han dikir yanî hezkirinek dixist dilê me de yanî hişt û malbat giş tevlî vî karî. Ji xwe yanî bavê min yanî Bi nisbê ji min re yanî gelek tişt bû yanî ne tenê yanî çiqasî ez bêjim jî ez nikarim wesfî bidim ji ber ge yanî hevalê min bû ne bavê min yanî tiştê hengî min li nav çand û ner min li nav kar min jê re digot hevalê ber heval ez dihatim mal jî min jê re nedigot baba min jê re digot heval yanî no em vî tiştî em vê kedayî û tabayî ez ji bîr nakim ti carî Çiqasî tab û ked bi mir dît ez yanî vê tabayî li erdê naxim û ez ê yanî li ser şopayî bim jî ez vî karî jî yanî ez ez ê berdewam bikim. Ez bang li hemû kesê ku yanî çi ino ke jinê ku wek min bin jinê bi emr mezin bin ku hunerek wan î veşartî hebe yanî bera ve neşêrin. Çiqasî ku tu xwe li pêş xi ewqasî yanî fikrê te û çîka te zêde dibe. Yanî nû çilo yanî însanê ku dengî wî xweş be û hunera wî nî veşartî hebe bera qidmal dinehêle ino gid xwe li pêş xi yanî mere gelkî fexûr bi xwe û mere gelkî yanî kêfxweş jî dibe bi vî tiştî.